Silav û edlayî we re xwişk û birayên hêja, ez gumanim hûn baş in. Ez berdewam dikim xeberdana xwe ya ser rewş û halê vê dinyayê. Me paşerojê xeber da bona Încîlê, bona amintiya Încîlê, Încîl kê nivîsiye, kengî hatiye nivîsarê, bi destê kê hatiye nivîsarê, bona kê hatiye nivîsarê. Piştî wir me xeber da bona Xwedê, Bav, Kur û Ruhê Pîroz, Xwedê çawa ye, Xwedê kî ye, kesê wî sisê ne me got. Heger te ew vîdeoyana nedîtine, temiya min te re wan vîdeoya bivîne da ku tu ji rêza van vîdeoyên ku ez ê ser rewş û halê vê dinyayê çêbikim paş nemînî. Îro ez dixwazim xeber dim Bona yê xirav. Yê xirav kê ye, ji ku pêş de hatiye, daxwaziya wî çi ye û dawiya wî yê çi coreyê ve. Gava ku em kêmasiya vê dinyayê dibînin, merova dibînin, em dibînin wekî kêmasiya bende heye, binyata me xirav bûye. Em guna dikin. Bende hev qebûl nake, hevdu qir dike, bende hevsûdiyê hevdu dike, bende xirav e. Û em zendegirtî dimînin, ecêbmayî dimînin ser gele xiraviyên benda ku em dibihên ewled hemberî dê bavê xwe, dê bav hemberî ewled û xwişk bira hemberî hevdu. Ku gava em dîna xwe didine xwezayê, em divînin kêmasiyê wê, lêyî, firtone, erdheş û em divînin, em temaşe dikin ku kêmasî heye vê Efrînê de. Ev vê Efrînê de kêmasî heye. Niha pirs, Xwedê ku Xwedê pîroz e, Xwedê kamil e, Xwedê bêqisûr e, bêkêmasî ye, Xwedê çawa dikare Efrîneke kêmasiya ve dagirtî bixuliqîne? Ev her tişt ji Xwedê ne yan na? Belê çawa min destpêka vê vîdeoyê dî got, ez dixwazim bona yê xirav xeber dim, yê xirav kê ye? Core core milet core core nav danîne ser, jê re dibêjin şeytan, satana, Diavel, Devil, Teufel, cin, yê xirav kê ye û daxwaziya wî çi ye? Gele merov dibêjin qencî û xiravî ji Xwedê ye. Na gelê xwişk û birayên hêja Xwedê qenc e û ji qencî xiravî nayê, ji kaniya zelal ava şêl û nayê xwişk û birayên hêja. Heye hukmekî Xirav ku benda dive ber va xiravî. Ça jî heve we evan xeberana bihîstine dibêjin tu ci naketî. Yek yekê re dibêje tu ci naketî. Yan dibêjin qelpê xirav da pêşê û ew xiravî lê da kirinê. Ew qelpê xirav kî ye? Ew çi hukm e? Ew çi hukm e ku benda dive ber va xiraviyê, ber va guna? Belê xiravî bende ku xiraviyê dike cawdariya wan kirê xwe wê xwe xwe bide ber Xwedê. Yanî qelpê xirav yan hukmê xirav çiqaskî jî me benda ber va xiraviyê û guna bibe, cawdarî ser me ye. Em bende ber Xwedê gerekî cawa xwe bidin. Lê em gerekî zanibin ku heye hukmê xirav, ku heye yê xirav, Ku benda dive berva xiraviyê. Qeytê bêjî pêşî kêşiyê dike, qeytê bêjî tevî dil û fikrê me, heş û hemdê me xebatê dike û fikrê xirav dide me, me berva xiraviyê mezin dive. Ew qelpê xirav kî ye? Ew çi hukm e? Ew çi hukm e ku benda dive berva xiraviyê, berva guna? Ew kî ye? Ji ku tê? Efrîna Xwedan e yan na? Xwedê ew xiliqandiye? Xwedê ew çêkiriye yan na? Heger erê çima xwe xiraviyê girtiye? Çi dixwaze? Daxwaziya wî çi ye? Xiraviyê bona çi dike? Heta kengî wê bike? Armanca wî çi ye? Belê cawa van pirsa şikir Xwedayê erd û ezmîn re ku wî daye cawa van pirsa. Hezar salava pêş de daye daye nivîsarê bi pêxemberê xwe yê pîroz da ku bendê wî, merivê wî nava nezanîtê de nemînin. Cawa wê pirsê em dikarin bivînin kitêba Hêzêkêl de pêxember Hêzêkêl serê 28 rêza 12 de pêxember Hêzêkêl. Pêxemberê Xwedê jîn kiriye 2600 sal pêş de. Berî hatina Îsa 600 sal pêş de û Xwedê bi wî pêxemberî evan gilyana dide nivîsarê wekî cimet zanibe haş xwe heve û pê bihese ew kî ye. Xudan dibêje Hêzêkêl, divê bavêje ser padişê Sûrê û bêje wî ku xwey Xudan aha dibêje. Bajarê Sûrê 2600 sal pêş de bajarekî mezin û navdeng bûye, bajarekî dewletî bûye û ser Libnana niha bû ew bajara. Niha ew bajar êdî tune. Tu terzê kamiltiyê bûyî, serwextiyê ve dagirtî û bedewetiya bêqisûr bûyî. Tu li êdêna baxçê Xwedê de bûyî, xêliya te jî her cure kevrêt qîmet bûn. Sardiyon, topaz, almas, xrîsolît, onîks, yaspîs, safîr, karbunkul, zimrûtê ve xemilandî bûyî. Ev kevrêt qîmet rind hatibûne çêkirinê û nava hêlûnêt zêrîn de qaşkirî bûn. Roja xuliqandina te de hatibûne hazir kirinê. Yanê em vira çi dixwînin xwişk û birayên hêja? Dibêje Xwedê dibêje Hêzêkêl pêxember divê van xebera bêje ser padşê Sûrê. Lê gava em bi baldarîke kûr dixwînin em dibînin ku evan xeberana ne bona meriva tê gotinê lê bona milyaketekî tê gotinê. Çi divê divê tu terzê kamiltiyê bûyî. Serwextiyê ve dagirtî bûyî. Roja efrandina xwe de tu bêqisûr bûyî. Û kevrê bi kevrê qîmet rewşa wî û rûmeta wî xemilandî bû bi wan kevra. Tu bêqisûr hatibûyî efrandinê, serwextiya mezin va û rewş û rûmeta te, xeml kinca te bi kevrê qîmet hatibûne çêkirinê, hatibûne hazirkirinê. Ewan kevrana qaşkirî nava zêr de. Belê em berdewan kin xwendina xwe û em bibînin çika axirî ça dibe. Yanî heta ne em çi zanin, milyaketê efrandinê û bi serwextî û bi rewş û rûmeteke mezin û bedew. Ev kevirêd qîmet rind hatibûne çêkirinê û nava hêlûnêd zêrîn de qaşkirî bûn. Roja xuliqandina te de hatibûne hazirkirinê. Tu xêrûbekî xweykirinê re pê rûn kifşkirî bûyî. Min vê yekê re tu tesdîq kirî. Yanî milyaket, yanî nava milyaketa de hîrarxiye heye. Û ev milyaketa bona kîjanê ku em dixwînin, eva çak xêrûb hatibû efrandinê. Nava milyaketa de xêrûb hîrarxiya bilind e. Tu li ser çiyayê Xwedêyî pîroz bûyî, nava kevirê di agir de digeriyayî. Eva dide kevşê ciyê wî, pozîsyona wî, rewşa wî, bedewiya wî, ciyê wî. Tu ji roja xuliqandina xwe de riya xwe de bêqisûr bûyî, heta ku neheqî te de hate dîtinê. Vir tiştekî balkêş tê gotinê. Yanî Xwedê dibêje, divê tu roja xuliqandina xwe de, roja ku tu hatî efirandinê de, tu wê rojê de bêqisûr bûyî, kêmasiyê te tune bûn. Hetanî ku neheqî te de hate dîtinê. Vir tiştekî balkêş e, Efrînek ku bêqisûr bê efrandinê, neheqî ça kare tê de bê dîtinê, neheqî ji ku tê çawa dest pê dike. Belê em berdewam kin xwendina xwe. Tu rûyê ticaretiya xwe ye pir de neheqî ve hatî dagirtinê û gune kir. Min jî ji çiyayê Xwedê tu çawa yekî mirdar jor de avîtî. Tu ji nava kevirêt agirî reqetandî hey xêrûbê xwey kir. Tu rûyê bedewiyetiya xwe de dil de kubar bûyî, ji dest rewşa xwe te serwextiya xwe unda kir. Min jî tu jor de avêtî erdê. Xwişk û birayên hêja, ez bawer im em vî tiştî nas dikin. Merivek soz mesele gava ku şuxlê xwe de, emelê xwe de. Pêş dikeve, pêş de diçe, destê xwe davêje çi jê re tê sêrî lê digire. Gava ku dewlemend dibe, gava ku navdeng distîne, gava ku pêş de diçe bilind dibe nava cimetê de yan ku jî heve, çi dibe dest pê dike qure dibe. Wisa jî ew mileketa ku aliyê Xwedê de bêqisûr û kamil hatibû efrandinê, dest bedewiya wî, serwextiya wî û karê wî, şixul emelê wî dest pê dive hindurê xwe de qureve. Dêdî xwişk û birayên hêja hesava bikin, bidine hişê xwe, ew gerekî çiqas ki bedew ve wekî Xwedê Bona bedewiya wî xeber dide û wekî rûşkê bedewiya wî de jî qurebûn dikeve de. Belê xwişk û birayên hêja, qurebûn û kubarbabaxtî dikeve wî milyaketî û ew milyaketa dest pê dike çi bike padşatiya Xwedê de me re hûrgilî dinivîse Yesaya pêxember, ew jî devî devî 2700 sal pêş de emir kiribû, 700 sal berî hatina Îsa. Û Xwedan usa jî pê wî pêxemberî dide nivîsarê ku em serwext bin, ku em bixwînin û serwext bin û pê bihesin çi bîye û çawa bîye. Belê karê pêxembera jî çi ye? Ji Xwedê bibên û bêjin, me pê bihesînin, binivîsin, me re şirove kin. Yesaya pêxember dinivîse, Divê tu çawa ji ezmên hatî xwarê, hey steyrka berbangê ya birqok. Yanî steyrka berbangê ya birqok kîjan e? Steyrka berbangê ya birqok ew steyrka berbangê ye ku ji hemû steyrkên dinê na bedewtir û birqoktir tê xanê. Nava steyrkên mayîn de ewa hê bedew, hê kifş tê xanê. Wisa jî ew milyaket, ew xerûb ku Xwedan lê efirandibû, ji milyaketên mayî dihate ferqkirinê, dihate kifşê. Bi rûmeta xwe, bi bedewiya xwe û bi karên xwe. Tu çawa ji ezmên hatî xwarê, hey steyrka berbangê ye birqok. Heta erdê ça jor de ketî? Tu serketiyê mileta. Te dilê xwe de got, Ez ê rabime ezmîn, textê xwe fêza steyrkê di Xwedê daynim. Xwişk û birayên hêja, steyrk gava ku kitêba pîroz divê steyrk ew milyaketa re ne, milyaketê Xudan re ne. Yanî xîrûbê ku dil de kubar babax biye çi dixwaze bike? Dixwaze textê xwe fêzda milyaketên Xwedê de dayne û xwe ser wana re hesav dike. Qurebûn çi ye? Qurebûn ew e ku tu difikirî dilê xwe de wekî tu ser yên mayîn re yî. Tu xwe çak wek wan navînî lê tu xwe zêde divînî rebûn ew e xwişk û birayên hêja û wisa jî ev milyaketa ev milyaketên ku rewş û rûmeta Xuda va bi rewş û rûmeteke bedewîke mezin hatibû efrandinê wisa jî ev ji dest rebûna xwe kubar babaxbûna xwe dixwaze textê xwe fêza milyaketên Xwedan de dayne. Em berdewam bikin xwendina xwe. Textê xwe fêza steyrkê Xwedê daynim. Li ser çiyayê civata li bilindaya bakurê rûne. Kitêba pîroz me re gelek car şirove dike ku textê Xwedê ser çakî bilind e. Û vir em dîsa dixwînin şêwra wî milyaketî çi ye, dixwaze ser wî çayî ve. Divê li ser çayê civata li bilindaya Bakurê rûne. Ser wî çayî dixwaze çak Xwedê weke Xwedê dixwaze rûne. Çi dibêje kitêb? Rêza 14 me re dibêje Ez ê ravme fêza ewra, bivme mîna yê herî jor. Ewa giliyê wî milyaketî ne. Dibêje Divê ez ê ravme fêza ewra, bivme mîna yê herî jor. Yê herî jor kî ye? Xwedê ye. Dixwaze bibe mînanî Xwedê. Yanî ev e xwesteka wî milyaketî dixwaze bibe mînanî Xwedê. Lê tê bê avîtinê bikevî diyarê miriya. Çala here kûr. Eva jî geliyê Xwedan jê re. Divê lê tê bê avîtinê. Dikevî diyarê miriya. Diyarê miriya ew celme ye xwişk û birayên hêja. Wî milyaketî xwest bilind ve, fêza hemû milyaketa keve û bibe mînanî Xwedê. Xwedê jî got lê tê bikevî diyarê miriya Çala kûr. Gelî xwişk û birayên hêja, hine meriv dibêjin Xwedê çima mîrê cin xirav efirand û çima mîrê cin van xiraviya dike? Xwişk û birayên hêja, Xwedê gava mîrê cin efirand, wî ew çak mîrê cin neefirand. Wî ew çak xêrûb efirand, milyaketê bedew bi rûmet û Rewşa rûmet û rewşeke bedew ve ew xemiland û bona tiştekî mayîn xemiland û bona tiştekî mayîn efirand, bona padşetiya xwe, bona xwe, bona edlayê, bona aşitiyê, bona hezkirinê. Lê ewî milyaketî ji bara xwe Corekî din ê hilda. Ewî jibart emrê bê Xwedê. Ewî jibart ku rave bibe mînanî Xwedê. Ewî jibart ku bibe ser milyaketan re. Yanî ew aza ye ji bara xwe ve. Yanî ew gavê xwe ve, fikrê xwe ve ew aza ye. Xwedê em Hemû yanî merov û û milyaket û temamiya efrîna Xwedan, Xwedê efrîna xwe aza efirandiye. Xwedê Xwedê azadiyê ye, Xwedê Xwedê aza ye. Ew dixwaze ku em bixwazin lê, em em lê hez bikin nek bi zorkutiyê û destê zorê lê bi hub res û xwesteka dilê xwe. Ne ku bi tirsê û yan bi zorê. Xwedê em meriv aza efrandine. Yanê îro ez karim ji bara xwe bikim ez çi bixwim çi nexwim, çi vexwim çi venexwim, çi xwe kim çi xwe nekim ez aza me wan wan fikrê xwe de û Xwedê xwest ku efrîna wî gişk usa aza ve û milyaketên ezmîn jî usa aza hatine efrandinê yanê heş û hemdê xwe ve fikrê xwe ve hestekê xwe ve aza ne ewna. Ewna karin çi bixwazin bikin. Çi bixwazin em dikarin bikin lê ne her tişt e qenc. Yanî em karin hemû tiştî bikin lê ne her tişt e qenc, her tişt e rast. Wisa jî ewan milyaketan ewna azad in, aza ne û Xwedê bi zorê, bi destê zorê û zorkutiyê wana nave nake paçetiya xwe û nave wana xweyî nake cem xwe. Efrîna wî aza ye. Wisa jî yê ku ji bara xwe dike û dixwaze yê ku Xwedê ne qayil e, yê ku dixwaze fêza Xwedê keve, belê awtomatîk ewa dive miqabilî Xwedê dî. Awtomatîk ewa dive hemberî Xwedê. Awtomatîk ewa ji padşehtiya Xwedê derdikeve. Yanî Xwedê Xwedê emr e, Xwedê jiyîn e û gava ku em ji bara xwe dikin em jiyînê naxwazin û wekî sane em ê herin Kî derê tiştek ku miqabilî jiyînê vê ew çi ye? Ew mirin e. Yanî meriv, Efrîn gişk, meriv ve, milyaket ve gava ku got ez Xwedê naxwazim û miqabilî Xwedê disenim, ew awtomatîk xwe re êdî mirinê hildide. Xwedan bona milyaketê ketî celme efirandiye û Sed heyf gele heyf wekî gele meriv dişne wê celmê ku re wan milyaketa dikin. Ew wan milyaketa na gava dikevin ji rûmeta Xwedê dest pê dikin binyata xwe ve hê xirab in. Çiqa diçin axa xirab dibin, çiqa diçin axa xirab dibin û ew ê xiraviyê jî dikin nava benda ser vê dinyayê. Û em wisa jî zanin xwişk û birayên hêja destpêka dinyayê heta roja îro çiqa xiravî core core xiravî benda kir. Ji benda desta hemû xiravî yanî tiştekî îsa tene wekî benda nekiribe. Yuhena dinivîse Eyantî 12 heft de Divê hîngê li ezmên şer dest pê bû. Mixayîl milyaketê xwe ve tevî Ziyê şer kir. Ziya û vira îdî Ziya çek sîmvolîk Xwedê ziya çek sîmvol nîşanî Yuhena dike. Eva ziya dîsa ew milyaketê ku em vêz de bona wî xeber din ew e. Divê Mixayîl. Mîxaîl milyaketêd xwe va tevî Ziyê şer kir, Ziyê jî milyaketêd xwe va tevî wan şer kir. Lê Ziyê da der, ezmên de jî êdî cî dest wan neket. Ew Ziyayê mezin jor de hate avîtinê. Ewa ew merê berê bû ku jê re mîrêcin û şeytan dibêjin. Yê ku temamiya dinê xalifandiye ew milyaketêd xwe va jor de hatine avîtinê ser rûyê erdê. Wira şer dest pê dike Padşetiya Xwedê de û milyaket Mîxaîl hemberî wî milyaketê ku van xiraviya dike Padşetiya Xwedê de dest pê dike têke şer. Belê eva milyaketa ev milyaketê xirav ev Lûtsîfer ku jê re dibêjin dest pê dike milyaketên mayîn jî belê bi derewa Berva xwe kaş ke û wira dest pê dike yanî rebelyon berî xwe de rebelyonê dest pê dike çê bike şer dest pê dike. Û kitêba pîroz me re divê dîsa eyantî Yuhenna dinivîse eyantî serê donzda rêza sisya de divê Pey vê yekê re nişaneke din jî ezmên de xuya bû. Min dîna xwe dayê wa ziyakî zerî mezin ku heft serî û dehe Striyêd wî hebûn û heft tac jî li serêd wî bûn. Poça wî jî sê para parekê steyrkêd ezmên kişand û avîte ser erdê. Eva dîsa sîmbolîk e bona wî milyaketî. Eva milyaketa dest pê dike padşatiya Xwedê de ya xwe yanî esker xwe re top ke, rebelyona xwe çê bike û gele milyaket belê diçin aliyê wî. Yuhenna dinivîse divê sê para parek yanê yanê eva devdevî sî selefî ye. Sî selefê milyaketa diçin pişta wî diçin alîkariyê wî re û ewan sî selefê milyaketa Milyaket paçetê Xwedê de mîlyon navan e û sê selefê wan mîlyone dîsa mîlyon in gelê xwişk û birayên hêja. Wî şerî de evana didine der. Ew milyaket tevî eskerê xwe tevî şervanê xwe didine der û dikevin. Mîxaîl tevî milyaketê xwe û vî milyaketî Lutsîfer tevî milyaketê wî davêjine ser erdê. Diveke merî hevin bêjin em ê çav bikin van înformasyonan. Ketine ketine, bûye bûye, me re çi? Hine meriv hene dibêjin em ji milyaketa xeber nedin. Heger em xeber nedin, heger em nizanvin û pê nehesin lê bona çi Xwedê daye nivîsarê? Xwedê bona kî ye? Lê çima hatiye nivîsarê? Evan înformasyonana girîng in û lazim e ku em zanibin. Çimik Ew milyaketê ketine ser vî erdî nava me de me benda de xiraviyê dikin. Ew xiraviya ku min destpêka vîdeoyê got rêza wan xiraviya ew xiraviyê ku destpêka dinyayê heta roja îro têne kirinê û em bende wan xiraviya zanin me emrê xwe de gele tişt bihîstiye. Û hele heta na jî xeravî divin, em sawê dikişînin, em ditevizin, em dibêjin ev çi bû, ev ça kare meriv wan xeraviya bike. Belê ewan xeraviyana, ewan ewan gunana tên ji van mileketê ketî. Ewana me benda divin berva xiraviyê, berva gune, berva êş û êşûka, nexweşî jî ji wan in. Û daxwaziya wan çi ye? Ew dixwazin me benda bibine celmê. Armanca wan çi ye? Ev milyaketên ketî cê xwe zanin, cê wan celme ye. Xwedê ewa yeka îdî gotiye, Kitêba Pîroz gele ca me re divêje ku ewna malê celmê ne, wê herne celmê. Wisa jî em ê wî cî niha bixwînin. Celme bona wan hatiye efrandinê. Lê ewna dixwazin me benda bikişînin bibine celmê. Çawa? Xwedan em mînanî xwe efrandine, em dilqê xwe de efrandine û ew dixwaze Xwedê pê me bişîne û Xwedê pîroz, Xwedê ku bav e, Xwedê edlayê, Xwedê hezkirinê wî em efrandine bende, ew me hez dike, ew dixwaze Wekî em zanibin planê cin, em zanibin daxwaziya wî, armanca wî, em gurê nekin û nedine pey neşne celmê. Ewan cinana karin dikevne meriva. Nişana wan çi ye? Nişan çi ye? Çawa em zanibin ku cin ketiye meriva? Meriv vedicirke, meriv dikeve, keftîf dikeve, meriv agresîv e, meriv tiştan dike, paşê ser heşê xwe de tê û nayê bîrê ewî çi kiriye, çi xirabî kiriye û nişanê wa gelekan xwişk û birayên hêja gava merivê se jî hebin, hûn karin bibin civînê, civîn civaka Xwedênasa ye, merivên Xwedê, merivên ku gaziya Xwedê qebûl kirine û Îsa qebûl kirine kurê wî pîroz. Belê wan civaka de, wan civîna de heye qewat, heye hukmê Xwedê, hukmê ruhê pîroz ku kare wan benda aza bike ji wan hukma, ji wan cina çawa ku Îsayê Nûranî gava ser vî erdî bû ewî Gele merivê cinaketî aza kirin ji wan cina û ji wan nexweşiyên ku wan cina anîbû ser wan benda. Ez navêjim wekî nexweşî gişk ji cinin xwişk û birayên hêja. Nexweşî gişk ne ji cinin lê hene nexweşî ku destê cina ve hatiye girêdanê û ew ruhanî ye û ew gerekî ruhanî jî bê vekirinê û ruhanî jî bê qençkirinê ew nexweşiya xwişk û birayên hêja. Soz mesele gava 2000 sal pêş de Îsa ser vî erdî digeriya wî nexweş hebûn pak dikirin qenc dikirin digo cin eva girê dabû nexweşî hebûn pak dikirin nedigot ewan tişta yanî nexweşî kare hemîka Dinya ku em niha tê de ne, dest gunehê benda, dest gunehê benda ji rûmeta Xwedê ketiye. Yanî kêmasiya vê dinyayê heye. Em ê ser wê têmayê jî xeber din û rojkê wê kêmasiyê de, rojkê nan û êmekê ku em dixwin de hene nexweşî meriva digirin ku ne a bêjim Ne eseyî ji cinan e, lê hene nexweşî ku ji cinan e, ewana jî pê qewata Xudan gerekî bêne qençkirinê. Ewna dikevne hindurê benda. Ew xebera ku divêjin tu cina ketî yan filankes cina ketiye, hema xwe tê ji wî tiştî ku cin dikevne qalbê wî merivî. Meta 8 serî heşta 16 me re dibêje divê gava roç û ava gelek cinaketî anîne cem wî yanî cem Îsa. Ewî bi xeber yanî bi gilî gotina xwe ruhêt heram derxistin û hemû nexweş qenc kirin. Wisa jî kitêba pîroz Gele ca me re dibêje ku Îsa bi hukmê xwe emir dike bi xebera xwe Nexweşa qenc dike, cina ketiye qenc dike, cina derdixe ji meriva û ewa tişta roja îro jî heye, ewa praktîka roja îro jî heye, ewa bûye û niha jî dive. Çimkî cin roja îro jî nava benda de ne şixla xwe dikin û ku plana xwe bîne sêrî. Ça jî heve Hûn wî hukmî nas dikin gava meriv hêrs dikeve, ji dest hêrsa xwe tiştan dike, xirabiyan dike yan yan dişkêne yan birîndar dike. Pey wê yekê re çi dibe? Gava ew alava derbas dibe merî poşman dibe. Belê ewa Ji wî hukmî tê. Ew cin wê hêrsê wan mecala xwe ra çak mecal hildidin û kar tînin û pê wan tişta jî xirabiya xwe dikin. Ewna êdî çi dikin? Mala xirab dikin, malbeta xirab dikin. Xwişk û birayên hêja, jin, mêj, eva jî têmake dîsa mezin e, em ê dîsa wan têmaya xeber din. Ew fikra Xwedê ye, jin mêr yanî jin mêr bigihîjine hevdu ew plan û fikra Xwedê bîya ji destpêka dinyayê heta roja îro cin dixwaze jin mêr hevdu biqetîne. Daxwaziya wî çi ye? Ew naxwaze wekî jin mêr çawa çawa jin mêr bi xwastina Xwedê wê peymana pîroz de tevî hevdu jînê bikin. Ew dixwaze wana ji hevdu biqetîne yan jî ew dixwaze ku ewna tevî hevdu bimînin lê tevî hevdu nezewicin yanî bi qerara Xwedan nekevne wê peymana pîroz. Cin çi dikin şikê divne merova hemberî hemberî kulfeta. xwe, hemberî dê bav, hemberî xwişk û bira. Hamasa ew fikrên xiraf tînin, fikrê xiraf tîne fikrê benda, fikrê xiraf tîne dilê benda û şerat hev radikin û kuştinê pêş de tînin û xeydê pêş de tînin. Xwişk û bira û malbet û dê bav û ewled salava karin tevî hevdu xeber nedin, karin ji hevdu xeyd bin, xirabiyê hevdu bikin, dijmintayê hevdu re bikişînin. Evan tiştana karê cinan e xwişk û birayên hêja. Belê ewna êdî çi dikin? Ewna ev şerê ku Dibin şerê mezin û şerê niha ku bomb dikevne ser meriva pirtî pirtî dikin, ewa şer ji wan in. Ewna van şera pêş de tînin. Karê wan ê mezin yek jî ew e ku ewna dixwazin meriva bixapînin ku meriv serê xwe ber wana dakin. Çimkî xwesteka Mîrê Cin armanca wî ya Me xwand çi bû, ew dixwaze bibe mînanî Xwedê. Ew vira ser vê dinyayê derewa çi dike, bi core core ol û dîna derewa çi dike ku wî bihevînin. Yanê hûn karin ol û dînê Mezopotamyayê bi hezara va sal pêş de Anunnakî, hûn vî xeberê hûn gava Google kin hûn ê pê bihesin. Anunnakî çi bûn ewna jî Ew Xwedê her tişt Xwedêkî wî hebû, yanî Xwedê tavê, Xwedê hîvê, Xwedê axê, Xwedê avê. Yanî ew giş xapan xapandinê wan cinan e, ew giş derewê wan cinan e. Yanî Xwedê Xwedê yek e, Xwedê her tişt efirandiye lê hîngê wisa ji roja îro jî ewna core core derewa pêş de tînin wekî merova bixapînin, merova ji riya rast derxin. Ew zanin ku temiya Xwedan meriva re heye ku meriv tenê ber Xwedê gerekî dave, Xwedê tenê bihevîne, serê xwe ber Xwedê dayne. Ew cin zanin ku hevandin tenê para Xwedê ye. Lê ew hemû tişt dikin, hemû tiştî dikin wekî hevandin para wan jî keve. Çimkî daxwaziya wan e, bona wî yekê jî wana kire şert, bona wî yekê jî ewna ketin, bona wî yekê jî ewna vê xirabiyê dikin. Ez niha we re ji kitêba Mûsa pêxember bixwînim, Xwedê çi dibêje? Derketin kitêba Mûsa serê 20 rêza sisiya me re dibêje, Xwedê divê, divê pêştirî min Xwedê te mayîn tunebin. Tu pûtî mîna dilqê tiştekî de xwe re çê nekî, ne jor li ezmên, ne jêr li ser erdê, ne jî nava avê di bin erdê de. Lê ber tu pûtî ta nevî û nehevînî, çimkî ez Xudan Xwedê te Xwedêkî xîretkêş im. Xwedê îznê nade xwişk û birayên hêja em serê xwe ber tiştên mayîn daynin. Tune Xwedên başqe, Xwedê tenê yek e xwişk û birayên hêja û divê pûta xwe re çê nekin û serê xwe ber daneynin çimkî ew gune ye. Ew guna jî dive berva celmê. Pûtparastin dive berva celmê. Mîrê cin û milyaketê wî van tişta zanin, ew na bi destpêka dinyayê hetanî roja îro wana hezar cora hezara ol û dîn çêkirin ji wan ol û dîna gele hatine bîrkirinê lê dîrokê gav em dixwînin gele bûn ewan ol û dîna wan cina core core milet xapandin gele milet xapandin birine birine berva pûtparastinê. Serê xwe îzin tine ber cina daynin cina ra hevandin nakeve para cina ew celme ye Xwedê ew rojê hazir kiriye ew wedeyê jî bê milyaketê Xwedan tevî Xwedan in milyaketê Xwedan me hez dikin alîkariyê didine me nobedariyê me dikin milyaketê ketî xiraviyê me dikin û me dixapînin û me core core Derewa va û core core problema va dibin berva xwe û berva celmê. Yan jî awa bêjim ew milyaketê gava ku xwest bê parastin bê hevandin weksan ew milyaketê ketî ye ew ne milyaketê ba Xwedê ye. Ne milyaketê cem Xwedê ye. Çimkî milyaketê Xwedê me bona Yuhenna şagirt xeber da, gava ku Yuhenna şagirt diçe ezmîn û van tişta divîne. Ber mileketekî ta dive dixwaze lê bihevîne mileket divê na saya wê yekê neke hevandin tenê para Xwedê ye divê ez jî mînanî te qulixê dikim. Yanî milyaket xwe xwe jî ew efrîne ew jî çawa em bende hatine efrandinê wisa jî ew hatine efrandinê û ew Xwedê dihevînin û hevandin tenê para Xwedê dikeve. Xwestina cin ew e, xwestina mîrê cin ew e, xwestina milyaketê ketî ew e ku ew bê hevandinê ku meriv serê xwe ber dayne û isa temiya Xwedê teqsîr ke û isa miqabilî temiya Xwedê rave. Belê xwişk û birayên hêja, isa jî evan milyaketana, evan milyaketên ketî bi xewna benda dixapînin. Xewn tiştekî san e, ew jî dayîna Xwedê ye. Xwedê jî bi xewna xeber dide û ewan milyaketana jî ewî tiştî xwe re dikine mecal, ewna jî tên xewnê benda. Eva jî têmeke gelekî girîng e û mezin e, ez ê vê têmayê xeber dim. Ça jî heve we emrê xwe de xewnê tirş jî dîtine, we xewnê xirav jî dîtine. Xwişk û birayên hêja em ê wan têmaya xeber din. Lê niha pirs em farqiyê em ça nas bikin, farqê kîjan e? Yanî Paulus divê wekî ewa milyaketina jî karin bi rewşeke bedew, rûmeteke bedew xwe nîşanê meriva kin. Yanî em farqê ça nas bikin? Milyaketê ku amin maye cem Xwedê û milyaketê ketî farqê wan em ça zanibin? Çimkî milyaketên ketî jî karin bi rewş û rûmeteke bedew xwe nîşanê meriva kin û meriva bixapînin. Milyaketê ku xwe nîşanê merov kir û Miqabilî Kitêba Pîroz sekinî, miqabilî xebera Xwedê, ev xebera Xwedê giliyê Xwedê, nava 1600 salî de hatiye nivîsarê bi destê 40 benda û xwexa xwe îzbat kiriye ça Kitêba Amin Pîroz ji Xwedê. Bi pêxembertiyê xwe û ew pêxembertiyê ku hatine sêrî. Û ew mileketê xwe ya bû merova re û miqabilî Kitêvê sekinî tişt gotin ku tevî Kitêvê Ne yek e. Tişt gotin ku anegorî kitêba pîroz şaş e, wekîsane ew milaketê ketiye xwişk û birayên hêja ku dixwazin me bixapînin. Xwişk û birayên hêja dîsa em çakarin farqê zanivin. Gava ku odekî de hizûra milyaketên ketî heve wira tirse û saw e. Ew ciya ew tirsa û sawa ne ji Xwedê ye. Ji Xwedê tê Edlayî, hezkirin û ew edlayî û aşitîke mezin e ku fêza heş û hemdê me de ye xwişk û birayên hêja. Lê tirs tune, Xwedê de tirs tune. Ew tirs û sawa ku te digire tu cîkî vî odekî de vî zanive û tu wira tiştekî divînî nava xeberdana de heye divê me çitir ewan me çitirana milyaketê ketîne û gava xwe nîşanî te kirin tu tirsiyayî te saw kişand ew ne ji Xwedê ye ji Xwedê isa nayê saw nayê ji Xwedê tirs nayê Xwedê natirsîne Xwedê hezkirin e Xwedê ne ku tenê hez dike lê Xwedê hezkirin e hezkirineke mezin e û hizûra Xwedê de Ruhê Xwedê de edlayî heye, hezkirin heye, germayî heye. Wira tirs û saw û sarbûn tune ye. Gava evan tiştana tu ser xwe bivînî cîkî tirs, saw, zanive xwişk û birayên hêja ew milyaketê ketîne. Û tirs û saw ew hukmê celmê ye. Ew merivê ku milyaket bivîne û zar ziman bikeve, sawê bikişîne, bitirse, tiştekî jî hila nexweş keve, ewa weksa ne milyaketê ketî bîye û ne milyaketê ji Xwedê ye. Belê xwişk û birayên hêja diveke hûn bipirsin lê dawî ku ye, axiriya wan milyaketa wê kengî bê hetanî kengî ewana wê xirabiya xwe bikin ser vî erdî. Belê kitêb gelekî xeber dide û eva jî têmake mezin e dawiya dinyayê ez ê ser vê têmayê xeber dim. Lê ez dixwazim kin we re cîkî bixwînim ji kitêba pîroz ji Meta 25 rêza 41-ê Îsa dibêje Divê hîngê yanî ev çi cî ye Îsa bona. Hatina xwe ye duda xeber dide da ku wê bê û meriva têke du para, merivê ku anegorî xasteka wî û qirar û qanûna wî jiyîn kirine û merivê ku para wî ne û ew merivê ku xwe xiraviyê girtine û wisa jî gaziya Xwedê heta nîxilazî emrê xwe qebûl nekirine. Meta 25 41 divêje, divê hingê ewê yêd milê xwe yî Çepê re bêje, yanî gava ku bê meriva têke du para, rast û çep, yê çepê re wê bêje. Nifir lêbûyno, dûrî min herin nava agirê heta hetayê ku bona mîrê cin û milyaketê di wî hazir bûye. Yanê ewê ku xiraviyê dikin, Xwedê bêje herin dûrî min kevin wî agirî ku bona mîrê cin û milyaketê di wî hatiye efirandinê. Agirê heta hetayê. Xwişk û birayên hêja Xwedan celme çêkiriye, gola êgir çêkiriye ne bona bendê xwe lê bona wan milyaketê ku ketin û xiravî aqa kirin û heta niha jî dikin wê hetanî dawiya vê dinyayê bikin. Dawiya vî tiştî çi ye wê çawa be? Her tiştê wê bisene, dawiya wê wê bê gava ku Îsa derba duda bi rûmet û hukmekî mezin tevî milyaketê xwe ye pîroz ji ezmîn xar ve, hingê dawiyê wê bê dawiya emrê ser vê dinyayê. Û ewan milyaketên ketî wê bêne avêtinê nava gola êgir, Îsa jî tevî wan benda, ew bende kê ku Îsa wê qebûl neke û hetanî xilaziya emrê xwe wê miqabil bisene, ewna jî axir ûxir wê herine wê cehelmê. Xwişk û birayên hêja Min re tiştekî girîng e ku ez xeber dim, ez jî hûn jî em pê bihesin ku heye hukmê xirab, ku heye mîrê cin, ku heye milyaketê ketî û ewna gelek in. Xwe nîşanî gele meriva dikin, dikevne gele meriva, nexweşiya jî tînin, şera tevra dikin, kuştinê pêş de tînin, xiraviya xwe dikin. Xwişk û birayên hêja. Ez çi dibêjim evna ne çîrok in, ne metelok in. Eva rast e, ev şerê ruhanî rast e, şerê milyaketên ketî hemberî bendê Xwedê, hemberî milyaketê Xwedê ku niha tevî Xwedê ne, ewa şera rast e. Gele şehadetiya wan merva jî heye ku bona pêşda çûyînê, serketinê, emrê xwe û ruhê xwe dirfoşine mîrê cin. Belê, pey wê firotanê re ser vî Erdî ewna pêş de diçin vê vî emrî de ewna pêş de diçin nava van 60 70 80 salê xwe ewna pêş de diçin têne naskirinê divine merivine nav û deng lê ewna ne para Xwedê ne wana ruhê xwe firotiye cina pey mirina xwe re ewna dikevine cehelmê. Xwişk û birayên hêja cehelme têmake mezin e ez ê xeber dim ser wê têmayê ew ne henek e ew têmake çûçik nîne. Gel me heye, rastî heye û cîkî isa ne ku meriv dijminê xwe re naxwaze celmê û tu bende, tu bendeyê re meriv celmê naxwaze çimkî cê heta hetayê, cê cefayê heta hetayê ye. Xwişk û birayên hêja. Yê ku ketine nifreteke gelekî mezin va dagirtîne hemberî benda. Xwedan Xwedê herî jor bende dilqê xwe de çêkir, mînanî xwe çêkir û ew jî sebebeke me gele mezin e, sedemeke gele mezin e wekî ewan mileketana me hez nakin, ewna benda dixwazin, dixwazin bibine celmê. Tu milyaket yan tu cin bi destê zorê nayê. Nakeve emrê me yan jî qalbê me. Ewa dive hîngê kengî wekî em wan re deriya vedikin, em îznê didin yanî em em hêdî hêdî gurra wan dike, tu çiqa gurra wan dikî axa tu divî malê wan a, axa tu dikevî binê îzna wan a. Dawiya wanê jî bê Esan e dawiya her tiştî wê bê. Em divînin wekî dinya nava êşa de ye, dinya naedil e, çiqa diçe hê xirab dibe, çiqa diçe ev çekê ku çê dikin, ev bombê ku çê dikin, ev xêmî, ew çekê xêmî ku çê dikin, axir oxir wê bibe bera wê yekê wekî şerekî mezin wê bibe û û gele meriv mîlyona ve meriv wê qir ve. Wisa jî Kitêba Pîroz dibêje wê axiriyê çav e û wê bigihîje wê yekê wekî Îsayê bê derba duda wekî evê van. Ev ê belengaziya vê dinyayê bide sekinandinê xwişk û birayên hêja. Belê xwişk û birayên hêja ez hêdî hêdî bême dawiyê. Em çi pêhesiyan, me çi xwend, em çi zanin. Xwedê milyaketekî pîroz, bêqisûr, kamil efirand bi bedewî û rûmeteke mezin. Ew milyaketa Kibar babax bû, qurrebûn ketê de xwest bilind ve textê xwe fêza milyaketên Xwedê dayne bive mînanî Xwedê û ewî rebelyon kir. Gele milyaket bire aliyê xwe, wan milyaketa şer dest pê kir, ezmîn û milyaketên Xwedê şer kirin tevî wan milyaketa, ewan milyaketana avîtine ser erdê, ewna Milyaketê ketî ne, wan re dibêjin milyaketê ketî. Ewan milyaketana xiraviyê dikin, ewan milyaketana çi xiravî, çi tiştên ku miqabilî qirara Xwedê ne û miqabilî qanûna wî ne, ewan milyaketana benda wan tişta didine kirinê. Dixapînin benda Dibine ber ve pûtparastinê ku bende bê pûtparastinê kare ruhê xwe endake. Ruhê wî kare here celmê. Nexweşiya davêjine benda, dikevine benda, dikevine qalibê benda, malê benda dane û gele gele xiraviyê mayîn wekî Qe min ne wekilandiye jî, xwişk û birayên hêja. Ewan milyaketana wê xiraviya xwe bikin hetanî dawiya vê dinyayê kengî Îsa hat, derba duda wê şixul emelê wan bide seknandinê planê wana tune bike, xwişk û birayên hêja. Lê hetanî hatina Îsa lazim e ku em qirara Xwedê zanibin, kitêba wî ya pîroz bixwînin, haş tişta hevin, haş vî şerê ruhanî hevin. Xwişk û birayên hêja, miqatî xwe bin, dua Xwedan ser we, mala we, Xwedan sihet qewata we xweyîke, Xwedan nexweşiya dûrî we xe. Ruhê Xwedê yî pîroz Aşitiya wî edleya wî ya nava fikrê we de be, nava dilê we de be, nava mala we de be, nava malbet û neferê we de be. Bimînin xêr û xweşiyê de hetanî derbeke dinê.